Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawik tu birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ew birayê te ki ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqiye. Vaa! Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike lo. Weza jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe me ma. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê ve xwe Ka- em hêviyayî bin. Telefona wî kim? Telefon bike. 05 22 Ah. روش باش از Ha Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru tülü kuy. مساعدم هون دکارن مساج کی جمرا بهلین از Aha. الوا بگرم Çi? Mesaj eviye. Oo. Kuru. Emli kahvene. Ben de tane. Film dest pedike saat 8'da. Ku ye? Disa Azad. derek may bilet cem tane. Kuru kuy. Aha mesaj. Kuru em ben de tane ha. Tamam. Kahve kraka sinema tüne müderine. De bigre belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame ha bu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şan jerago. Em li qehwêna lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Ne male? Nizanim ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin şozem bir vura böyle kartun edese derang ma ya. Ya her dem vardı ka. Çen cerem söz dedin hevdu. Kad tüccar söze khan nagre. Rast e. Derenge. Ha? Kamezeke. Halk kave hundur. Dikeve hundur. Film dest pedike. Ama cevap bakın ya. Lükuye ya. Hah, ve saat 8'da. Am çi bikin? Saat 8'da film dest pê kir. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye, o babar deren katiye. O ben de bana kuru. Em li bende Azadin lê film nel Aha benda me. bir telefonun ser. Ne dikkat? Evet. Alo. باور Ha Azad. بله بله Kurutulu kuy. کرو از سینمای ما هون لکنه Lav deren meka emcili sinemaya ne? کرو فیلم دست بکر ورن ورن Azad li sinemaya ye. Lan kuru kişe sinemaya kime tane binin? Rojdacı cemmine. تگو ام سینمای نه از و نابینم Tu deradı ki ma emci tane binin. Kişe sinemayı. Ew jî li sinemaya ye. کرو از سینمای ما سینما هوال Sinemaçı. سینما هوال سینما هوال لامده Tılın mali. کرو سینما هوال Dengi Male? kabaşne. Azad li male? Ne mali? کرو سینما هوال باور Ha, Azad nel male. Ha sinema haval. اره Emci bu derine kime tane binin? ایچ ما از و نابینم Kuru ka benerim ha dibine ya dibe sinema ya yapıyorsun? ujateli sinema ya. کرو زو زو فیلم دست بکر زو ورن Bilet cem tane. Eme cevap bakın. اره بر وساش ورا بجم زو ورن Benerim. Ne efendim? Bejam li qehwêna. Ha tamam mütehdit kuru tamam estem cem ta hadi rojbaş. başla. Hadi hadi. Tişma. îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ew li kîjan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî wer û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe
li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pêve be. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lêne em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî dê û bavê te ji wî bajarê ne tu li wir çêbûyî belkî. Evet. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijîn. We fam kir? Belê. Bijîn. Ay ay. Ya çend roj estem vira zanî. Ew lawik bi birayê xwe tên birayê wî ye ku rapê wî ye. Biro ew birayê te ki ye? Azad li ku ye? Azad bipirse. He. Azad. Em dereng man. Saat çi ye? Saat 8 kêm 5 deqeya. Wow. Filmê me saat 8 de ye. Ez li ku ye? Azad li ku ye? Ya Azad li ku ye? Saat çi? Soza me heye nehat. Erê welleyê ya saat 8 sinema dest pê dike, film dest pê dike û. Wesa jî nabe ya. Em ê çawa bikin? Spas birêm spas. 5 deqe me ma. Espas. Erê welleyê. Mem çi bikin? Em jê ve xwe Ka- heviyayî bin. Telefona wî kim? Telefon bike. 05 22 Ah. Roj baş. Ez Ha Azadim. Rojbaş Azad, Rojbaş. Kuru Ez tülü kuy. müsaidim. Hûn dikarin mesajekî ji min re bihêlin ez ê li Aha. we bigerim. Çi? Mesaj eviye. Oo. Kuru. Em li qehve ne? Benda tane. Film dest pê dike saat 8. Ku ye? Disa Azad. derek may bilet cem tane. Kuru kuy. Ha mesaj ne? Kuru em benda tane ha. Tamam. Kahve kraka sinema tüne müderine. Te bikire belki ew bigere. Ta ha. Ew zanî ku em li qehwêna. Ma sözame hebu. Yani ew zanî ku em li qehwêna. Mesaj şans jerago. Em li qehwêna lê em nizanin Azad li ku ye. Na. Nalı male. Nizanim ku ye. Tujkuti mal ne bu? Mal da ne bu? Ez nizanim soza me li vira. Yemin sözem bir vura böyle katun edese derang ma ya. Ya her dem vardı ka. Çancara em söz dedin hevdu. Kad tüccar söze khan nagre. Rast e. Derenge. Ha? Kamezeke. Halk kave hundas Dikeve hundur. film dest pedike. Emi çava bakın ya. Likuye ya. Hah, ve saat 8. Em çi bikin? Saat 8 film dest pê kir. He. Sinemaya. Ne yapacağım? Azad deren katiye u baver deren katiye. O ben de bana kuru. Em li bende Azadin li film nel benda me. Bisa telefonumu sar. Ne dikkat? Evet. Alo. Bawer. Ha Azad. Belê belê. Kuru tulu kuy. Kuru ez li sînemayê me hûn li ku ne? La dara meka emcil sinemaya ne? Kuru film dest pê kir werin werin. Azad li sinemaya ye. La kuru kişe sinemaya çima tane binin. Rojdacı cemine. Te got em li sînemayê ne ez we nabînim. Tu dara ki ma emci tane binin. Tu kişe sinemaya. Ew jî li sinemaya ye. Kuru ez li sînemayê me sînema heval.
Sinema çi? Sinema heval, sinema heval li Amedê. Tılım mali? Kuro sinema heval. المالة أزاد المالة Ne mali? Kuro sinema heval, bawer. ها أزاد المالة Ha sinema haval. Erê, Em şu derine çımat da nabinir. içime ez ve nabînim. Kuru kan benerim ha dibine ya dibe sinema ya jateli sinema ya. Kuro zû film dest pê kir, zû werin. Bilet çantane. Em cevap bakın. Erê ji ber wisa ji we re dibêjim zû werin. Benerim ne fendar. بجم القهوينا Ha tamam müteahhit kuru tamam estem cemte hadi roş baş. De başa. هدي هدي تشمغ îro jî em ê fêr bibin bê em bi kurmancî çawa cihê xwe dibêjin. Ha. Gava ku mirov ji hevdû bipirse bê ewlikî jan cihîye, hingê mirov cînava ku bikartîne. Ku dikeve şûna navê wî cihê ku em lê ne. Mirov dibêje tu li ku yî? Tu li ku yî? Ez li ku me? Tu li malê yî? Tu li malê yî? Ez li malê me. Yani bi İngilizî where û bi Fransî û. Bi Kurdî jî dibe li ku. Li ku. Li ku. Her car gerek li pê vebe. Ji ber wê ew cihê ku em ê navî wî bibêjin û em lê ne, em her car liyê datînin pêşiya wê. Em dibêjin ez li Diyarbekirê me. Ez li Diyarbekirê me. Ez jî ji Dêrsimê me. Na, Ne ji. Li. ez ji Dêrsimê me yanî tu ji wî bajarê yî. Dê û bavê te ji wî bajarê ne, tu li wir çêbûyî belkî. Lê gava ku tu bixwazî cihê ku tu lê yî bibêjî, wê çaxê tu li bikartîne. Ha. Ez li Amedê me. Ew jî dibe. Ez li Diyarbekirê me, ez li Amedê me, ez li Culemêrgê me, ez li Amûdê me, ez li Mehabadê me. Her cara ku mirov navê cihê ku mirov lê ye bibêje, mirov lêyê lê dide dike. Ez li qehweyê me, ez li sînemayê me, ez li mektebê me. Belê. Lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çi dibêje? Ez ne li sînemayê me. Ez ne li mektebê me. Bijî. We fam kir? Belê. Bijî. جديد زاني Mane kurdî hebûname ye. ماني مية